Li Midyatê ev 3000 sal in telkarî tê kirin û bi hunera xwe hosteyên Midyatê deng vedane, bi nav û deng in. Bi saya têkiliya hoste û çiraxtiyê jî ev kar gihîştiye heya îro. Niha jî em ê berê xwe bidin têkiliyeke wisa ku hosteyê Suryanî vî karî hînê çiraxê xwe yê misilman dike. Kerem bikin em temaşe bikin ka telkarî çi ye û çawa tê kirin. Dema dibêjin têlkarî mîdya tê bîra mirov. Ev karê qedîm li Midyatê bi huner û sineteke taybet ev 3000 sal in tê kirin û gihaştiye heya îro. Ji bo ev meslek winda nebe, têkiliya hoste û çiraxiyê balê dikişîne. Hoste Murat Aslanê 52 salî jî hosteyekî Suryanî ye. Ev 40 sal in bi zîvê berhemên bêhempa çêdike. Berê ostayê berê nedixwestin ku xerîb bielimandina vê senetê ji bo wî ku ev senet ji Midyadê derneketibana. Di sala 1985 min dest bi vê senetê kiriye ev 40 sala ez vê senetê berdewam dikim. Hoste Murat Aslan niha zineta xwe hînê çiraxê xwe Firat Dîrekçî jî dike. Rifat Dîrekçî beriya 30 salan hînê têlkariyê bûbû lê dev jê berdabû. Piştî ewqas salan vegeriya û niha ber destê hoste Aslan ew jî zîwan dineqşîne. Ev sinet meslek ê Suryaniya ye. Berî niha bi hezar sala ev sinet li Midyadê dimeşî. Piştî ku em hatine Midyadê meraqa me û ewa me li ser vî meslekî hebû. Saeta we xweş Murad Usta sinetkarê me telkariyê. Em hînî vê meslekê kirin. Niha çiraqtiya wê ne ji bo em jî vê sinetî bimeşênin. Hosteyê salan Murad Aslan vî karê qedîm ji bavê xwe hîn bûye û dixwaze hînê zinetkarên nû bike. Gelek insana bielimînim û ku ev sinet di dinyayê de jî belav bibe. Ez dixwazim ji her dewletê dinyayê jî ku li ber destê min bielimin û ku vê îşî bizanibin. Wextê ku herin wir bêjin ev sinet hûn ji ku elimîne da bêjin em ji Midyadê elimîne. Hoste û çirax bi hev re dixebitin û berhemên gelek xweşik çêdikin. Ev 40 sal in sefariyê dike hoste Memik Bakır. Ew kar ji bavê.